Plan û biryarên guhertina demografî ji layê hikûmatên rejîma Sûrî ve yên di pey hev li ser ling û piya bi rê ve diçûn, nemûne ser jimara awarte, zinara erebî û gelek kiryarên din. Lê evan hemûa ne wekû kiryarên niha bi rê ve diçin û rewşa welat tê re derbas dibe bi bandorek nerewa hebû. Biryar û yasayên rejîma Sûrî hê bi rê ve diçin û ew jî maf didin her kesek beyanî ku milk û mala bikire û demografiya dever û bajarên Kurdî biguhere. Canibê qanûnî de gor qanûna ma Sûrî ti kes men'ek qanûnî nînin kî însanek Sûrî muwatinek Sûrî werê kî bajarê Sûrî de sewan Dêrkê de bê an Şamê de bê Helebê bê kû de bê erdekî bikirê xanîkî bikirê çi aqarata bikirê men'e cem nînin madem bê uşirê rast şûwa qanûniyê nî ser navê bê ser danê. Xwediyê ofîsek kirêfirotin û kirêdariya xaniya dibêje yên li Dêrikê bêhtir daxwaza kirîn û kirêdariyê dikin Ne xelkê Dêrikê ne. Piştî şoreşa Sûrî de gelek milet hecirîn mantiqa me Dêrikê de. Destpêkê de hemî xaniyê kirê kir, xaniyê kirê. Roj de cem me 9, 10, 15, 20 newre xaniyê kirê ne. Yê kirêdar digerin exlebê wa ehlê me miletê me yê Kobanê ne, xelkê Ereb in. Yê piştî temsîla Qamişlo miletê me yê Qamişlo tê cem me. Em bêjin serê sedê serê sedê 50 xaniyê xwe dane kirê û hecirîn û derketine ji derve. Ev xanî xwe dane kirê dane miletê ji derî mintîqeyê hate kirin. Ji nav hemû bajarên Kurdî Dêrik tenê bi xurîtiya xwe mabû, lê niha metirsîn li ser Dêrikê jî heye. Me xatirê vê çêrokê xistin zerfê niha de gor zirûfê çêbîn ev pênc sala welatê me bi şerê û herbê û xirabiyê re digorê ev mewdua enê hicrek daxilî çêbûye. Hicrek daxilî çêbûye hicrek xaricî çêbûye. Hicra xaricî miletê me yê Kurdistana Sûrî ê Kurd Hicret û zirûfin mueyen çîbîne zirûfin çîbîne hîdî nikarin xwe ser vî erdê bigirin ji ber çikû zirûfê însan temasukê bi erdê dike divê zirûfin wiha têya bin netîca wa zirûfa hicrek çîbîye derkevin ji derve diçin ji derve muqabilê wê hicrek dî daxilî ji muhafazatê dî hene xeyrî kurdan e tên dikevin menatiqê kurdan de ev ê hene ji xwe re hê erda bikirin û xaniya bikirin û belkî wed'ê wan madî jî berê jî ji yê me muhafazê û ji kurdan xweştir bî. Kurd ji welatê xwe, bajarê xwe têne koçberkirin ji ber gelek yasayên nedurist û ji dêl wan ve kesên ji bajarên din yên Sûrî cihê wan digirin pê ku ew yasayên nedurist ji wan bigirin û birîna Kurdistana Sûrî xwînrêj dimîne û çareserî jî ne li ber çav e. Ji Dêrikê Ehmed Sofî Ark.